Ez dixwazim em çişkê bi hevdu re deng kin. Gerek em bi hevdu re çişkê deng kin. Ji bo ku em ji hev fehm bikin ku em çi dixwazin. Niha ez ji we kê bipirsim hûnê bêjin heger em nebin yek Em ê herin yek bi yek. Hev gotina rast e? Belê rast e. Îcar niha min ji we pirsî û we bersîv da rast e. Îcar em hemî Kurd li ser vê gotinê erê dikin. Em hemî Kurd li ser vê gotinê erê dikin. Ser kîjan gotinê? Li ser gotinê ku heger hûne bin yek, hûnê herin yek bi yek ya hûnê herin tek bi tek. Baş e medem ku em hemî li ser vê gotinê erê dikin, îcar vê yekbîna çûna çêdibe? Eger tu tûvikê di erdê de neçînê, wê tûva wê çû şitil bide, wê çû şiqin bide. Yanî heger tu şitilî zêtûnê di erdê de neçînê, wê çû zêtûnê têkeviyê. Îcar wê yekbîna wê çû çêbibe, wê yekbîna îşte dikê jê re bixebite. Yekbîn jê re kor gerek e. Yekbîn jê re fikir gerek e. Yekbîn jê re rehetbîn gerek e. Yekbîn tikê biçînê îşte, tikê gotinê di nav milet de belov bikê. Tikê zanebînê di nav milet de belov bikê. Ne tikê tim di ciyê xwe de rûnê û tim tik bikê pitepit û pitepit û pitepit. Tişt bi te tişt bi pitepitan çênabe. Medem ku behwariyê te bi vê gotinê heye, kîjan gotina? Gotinê dibêje eger hûne bin yek, hûnê herin yek bi yek. Behwarî me giyo vê gotinê heye. Medem ku behwariyê me giyo bi vê gotinê heye, îcar em kê nekin pite pitim ser hev dido. Em kê bibên bijî gerîlan, em kê bêjin bijî pêşmerge, em kê bibêjin bijî yekbîna Kurd û Kurdistanê. Yekbîn hona çêdibe. Bi vê yekê mero ber hevdivo nêzîk dibe. Heger tu bi vî korî ronebê, em hemî em ê herin yek bi yek. Ji bo ku em hemî nerin yek bi yek, îcar em ê bêjin bijî gerîlo, bijî pêşmerge, bijî yekbîna Kurd û Kurdistanê. Em ê vê gotina bêjin. Ez hêvîdar im ku em tîşkê nirînê xwe, fikrî xwe, gotinê xwe pê bifikirin û guhartinekê tê de çêbikin de ku em pêş ve herin.